Osman Öcalan, serkirdeyê berê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û birayê serokê wê Partiyê Abdullah Öcalan re gihand, peyedemîna İslamiyan bi tundrewî û tekalî kar dike û ew ê bi vê yekê tiştekî bi ser nexe. Di hevdîtinek taybet de ji bo erkê Öcalan got ku di vê peyedê li xwe vegere û dev ji siyasetên yek alî berde. Xizmetiya PKK'te hem dikarin bejin belki ji hemû tiştî zêdetir bir ideolojik yekin. Bir yek ideoloji dimeşin. Gor vî ideoloji desthilatiya yekdest e. Yani bir yek destî dimeşin. Divê ji Xwedê yeke, o partî cî yeke, serok cî yeke. Yani bir vî rengî dimeşin. Esas bir felsefa ki sosyalisti dibêjin lê bi rastiya bi felsefa ki İslami bir reva diçin. Re nadin kesekî din hebûna xwe berdewam bike. û em li dijî vî tiştine. Boî wî em dibin hemû kata rexne dikin ku peyê de nikane bi demokrasî re bimeşe. Ji bo re nade ku hêzî din bên ser xekê welatê xwe beşdarî pêvaja siyasî bibin. Ez ji bo wî dibêjim. Bingehî şoreşa peyê de bi reva dibe lewaz e. Ji sê beşa beşek xelkî Rojavayê Kurdistan li derveyê welat e. Xala herî lewaz ew e. Eger ku peyê de bikanibe ev milletî bîne ser xaka welat wî wextî xurt dibe. Ji bo ku wî jî bike pêwîst e ku ji hemû kes û grup û hêzê din re rêve bike sîstemekî demokratîk ku seha eskerî nebe seha siyasî de bi rêve bibe. Ev jî îdeolojiya ku em bê re nade tu hêzî din dest berde û demokratîzebûnekê navxwe de jiyan bike. Sedî sed pêwîstî bi vî heye. Ji bo wî jî ez dibêjim lewaziya peyê de ev nikane bike hêzekî demokratîk.